Pêşengê me hate hedefgirtin, hevserokê desteya rêveber bi zarokê wî ve hate hedefgirtin li derê mala wî de. Ev civîna me û kombûna ke milet li vê derê kom bû ji ber vê yekê ye. Miletê me pêk ve rabê, dinya û alem hisa me bike. Miletê me pêk ve rabê ji ber ke ev heke vê nexlê jî bêdeng man wê pîstir bibe. Li doh êvarî saet 7:30 li qaa a Sinûr a Xanesorê cihê Meclisa Gel pirsgirêkên milet li wir de hatine çareserkirin, mişkileke milet heba bangewaziyê xwe digihandine wê meclisê li wê derê de mişkilê wan hil dibûn, mişkilê wan li wê derê hatine çareserkirin, doh hate hedefgirtin. Em weke miletê Êzidî lazim e ji xwe re bikin, yek ji me re nake û yek tiştek ji me re nake. Em destê xwe li destê yek bikin. Û bi yek dengî, bi yek peyvê em rabine ser xwe û em van bêdengiya qebûl nekin û em van miamerê ke niha li ser me têne meşandin em bêdeng nemînin jê re. Ev jî miamera nehê cohdmehê bû. Ew û dî min dixwazin biryara nehê cohdmehê pêk bînin. Em dî min rê lê digirin û em li berê sekinîn em nahêlin. Ji vê yekê pêşengê me hate hedefgirtin, pêşengên me hedef digirin. Tiştek bi rehetî çê nabe, tişt bi zehmetê çê dibe. Heke we divê hûn bigihine azadiyê, we divê hûn bigihine rehetiyê, we divê hûn şingaleke xweser ava bikin, hûn şingaleke azad ava bikin, hûn ê tabê bihinin, hûn ê zehmetê bihinin, hûn ê bedêlê giran bidin, hûn ê şehîda bidin. Em bi şehadetê zeîf nabin. Li hemberî dijminê xwe çaxê em şehîda bidin, em bi kîntir dibin û kîna me dijwartir dibe. We bihîst îbara rojê dê jî hevalê Merwan şehîdê Merwanî hêjayî heke li derê wî de neçûbû ne hemberî Tirkiye sekinîbû û ne hemberî dewleteke îslamî sekinîbû û ne hemberî Iraqê sekinîbû ew jî zilamekî Iraqî bû Êzidî bû heke wedî ne sûc ne sebeb teyarê el wî û zarokê di wî de Me ti denbî wî û bi şerekî denbekî wî nebihîstbû. Adid wê doh qaa lalêş xiwê xêr û xêrateke wî tê de çêkirbana, ev hişqî Xwedê ew xêreke wî bû li wê qaa laliş de rabû ew qaa bi ser wan kursiya de û bi ser wan xezanê di xwarina wî de Ew qeha teyarê lê de ew jî qesif kir. Heke min di Iraqî ne çima ev di ji xêr dewlet li ser dewleta re tên ev teyarê di Tirka ev ê dijmin semeda çê dewleta Iraqê qebûl dike wextê min di Iraqî me şehîd didan semeda çê dewleta Tirka lê do Iraq serê xwe datînê û Iraq nabîjê sebata sebeda te çi ye? Wextê Tirka bê li nêv dewleta Iraqê de û li ser dewleta Iraqê re bê Êzdiya qesif bike, ev ne şixuleke qanûnî ye û ev ne şixuleke dirist e û vê şixulê em şermezar dikin û Iraqê tiştekî ji Êzdiya re neke ji miletê Êzdiya re. Miletê Êzdiya bes dê xwe biparîzê, miletê Êzdiya bi hemberî kesî nesekiniye. Em vî dînî heta dinya heye. Bila qet zanibin bi Xwedê em vî dînî naguherin. Ev dînê Tawisî Melek e, bila hûn zanibin serê me riya Tawisî Melek em dînê xwe naguherin. Bila Iraq zanibe berî hemûê û bila dewlet hemû zanibin em dînê xwe naguherin. Ez dibêjim bila hikûmeta Iraqê bes bêdeng bimîne û hikûmeta Iraqê rabê bi vî tiştî ve û heke baş e çimanekê de naçê el nuxtê êd êde cêşê Iraqê nadê çimanekê de el daîreke wan a hikûmî nadê çimanekê de Cihekî wanî muhim nade, çima qaydekî wanî î cêj nade. Bi hezaran mena qaydê wan jî heyne. Ez zanim ez 100% heka pêştgiriya a van destê wan ne li van êrîşa de ba, destê wan ne li van teyara de ba û ne li van xortên me de ba îdika têne kuştin wê bêdeng nemabane. Carê bila nekê de yekî wan bête kuştin ka wê çi kin, ka carê wê çi dinyayê xera kin. Bi nekê de ez bedêla ez bedêla van van xort û egîtên me hemû kêt ke hatîne kuştin bila nekê de çar qayîdê wan çûbane ka carê çi kirbane. Miletê Êzidî hemû bibê rayek û hemû bibê destek û bes bes weke gotî xwe xwe li ber li ber însanekî de xwe bêdeng bihêlibin. Miletê Êzidî bila careke tirê bêdeng nemînê û eve serê milet heçê xwe bêdeng kir evel serê wî jî ke heçê serê xwe rakir jî heke dijmin hatiye dijminê wî li nêv me de şehîd jî êxê. Bangawaziya min ji hemû miletê Êzidiyê re heye miletê Êzidî hemû rabê ser xwe û hemû rabê destek û hemû nekê de maşa çêkin û çi ji destê wan bê bere bikin çi ji destê. Destê wan bê bere bên bes bi Xwedê heka ew heka ne ne bi hovane û ne weka bi teyarê xwe rabane ser miletê Êzidî. Ez ka bi çi tiştî hatibane ji heqê miletê Êzidî nedihatin.